guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba godarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em dîsal pêşberî we ne. Murat di bernameya dawî de me behsa Plotinos kiribû û me wek filozofê dawîn dabû nas kirin. Belê sezgîn me gotibû Plotinos filozofê dawî ne, lê di felsefeya serdema pêşîn de filozofê dawî ne. Yani Plotinos di felsefeya serdema pêşîn de wek sînoreke bifikire, piştî Plotinos serdemeke nû dest pê dike, loma Plotinos di wê serdemê de wek filozofê dawîn tê binav kirin. Me got felsefeya serdema pêşîn me bi Thales dest bi vê serdemê kiribû û me wî wek filozofî ewilî dabû nas kirin û vaye me bi Plotinos jî dawî li vê serdemê anî. Murat ez dixwazim tu ji me re nirxandineke giştî bike, yanî ji Thales heya Plotinos bi çarçoveyeke giştî em behsa vê serdemê bikin, yanî di dîroka fikirîna a mirovahiyê de em ji ku hatin heta ku. Li destpêka felsefeyê sezgîn gav em lê mêze dikin, felsefe bi armanca femkirina xwezayê derketibû. Yani filozofên ewilî, filozofên pre-Sokratîk, berî Sokrates, ku wek filozofên xwezayê jî tên binav kirin, bi armanca nasîna xwezayê dest bi felsefeyê kiribûn. Yani ka em li ku dijîn, ev tiştên derdora me çi ne, em wan fehm bikin. Bi van pirsa dest bi felsefeyê kiribûn, o çavkaniya wana herî mezin jî xweza bû. Li xwezayê digeriyan, li çavkaniya xwezayê digeriyan, li xwezayê mêze dikirin û bersiv û pirsa dîsa ji nav xwezayê derdixistin. Loma ew Thales, Anaximenes e, Empedokles e, ew wek filozofên xwezayê jî tên binav kirin. Dûre piştî Sokrates hinek mesele guherî. Bi Sokrates re ana em gava qala dîroka felsefeyê dikin, em dibên felsefeya pre-Sokratîk. Yani berî Sokrates. Ji ber çi em dibêjin, piştî Sokrates hinek tişt guherîn. Mijara felsefeyê guherî, mijara felsefeyê ji xwezayê derbasî mirova bû. Yani êdî pirsên li ser xwezayê ciyê xwe da pirsên li ser însan. Loma bi Sokrates re hinek tişt guherî, bi Platon û Aristoteles re wek felsefeya sîstematîk derketolê, felsefeyekî bi rêk û pêk derketolê û piştî Aristotelesî ji xwe me qala serdema helenîstîk kir. Di serdema helenîstîk de jî me dît ku ahlak derdikeve pêş. Ew Epikûros di bistana Stoayê, Plotinos divana de ahlak derdiket pêş. Yani felsefe te got ji ku dest pê kir hat heta ku ev dîroka em ji Thales heya Plotinos hema bêje 700 sal ji xwezayê, felsefe ji xwezayê berê xwe da mirovan. Loma em dikarin bêjin mijar guherî di nav 700 salan de û nêrîna filozofan guherî. Li vir em dikarin qala wê jî bikin sezgîn. Ana em qala gava felsefeya serdema pêşîn dikin, te dîtim navê Yunanistanê derbas dibe û filozofên me qal kir piranî heta bi temamî em bêjin filozofên Yunanî bûn. Lê divê em wek binîviya jî xêz bikin, gavan dibên felsefeya Yunanistanê em qala felsefeyekî homojen nakin. Yani divê em qala bandora şaristaniyê din jî bikin. Murat tam jî dixwazim ser vê mesela şaristaniya dixwazim tiştekî bipirsim. De nirxandineke giştî danî pêşa me, erê em behsa felsefeya Yunanistanê dikin ji bo serdema pêşîn. û te dî me behsa rêvîtiyên filozofan jî kiribû. Li gor van agahiyan yanî çûn û hatina filozofan bandora şaristaniyên din li ser felsefeya Yunanistanê çawa bûye. Gelo em karin behsa bandorekê bikin ya jî? Belê em dikarin behsa bandorekî bikin, bê bandora wan felsefeya Yunanistanê em nikarin binirxînin. Di destpêka felsefeyê de tim navê Yunanistanê derbas dibe,
لولاتên din jî felsefe hebû. Yani li Mezopotamyayê, li Misrê, li Îranê, li Hindistanê, li Misrê, li van dera jî felsefe hebû. Ferqa Yunanistanê çi bû sezgîn? Ferqa Yunanistanê ev bû ku felsefe li Yunanistanê birêk û pêk, pêvajoya felsefê birêk û pêk ajot. O bi pergaleke ajot. Ana gavan qala filozofat dikin tedî em bên mamosteyên wan, xwendekarên wan, dibistanên felsefeyê em dibînin. Yani bi awayekî sîstematik û bi pergal meşiya loma di destpêka felsefeyê de tim navê Yunanistanê derbas dibe. Lê ev çûn û hatina filozofan tedî Thales çencera çû bû Misrê hatibû. Demokritos ji Yunanistanê derketibû heta Etiyopyayê çibû. Dîsa Platon em zanin çûye Misrê hatiye. Li vir divê em baş fehm bikin ku felsefa Yunanistanê bi tena serê xwe derneket holê. Yani ew bandora şaristaniyên din li ser Yunanistanê pir e. Thales wek filozofê ewlî tê nasîn û wek zanistê ewlî tê zanîn. Berî zanî di sala 585 de 28 Gulanê cara ewlî pêşiyê de girtina rojê hesab kiriye. Gava me ra viya dibêje divê me ra zanibe ku Thales ji xebatên Sumeriyan, ji xebatê Babiliyan, ji xebatê wan ê ser astronomiyê Suudê wergirtiye. Yani bi tena serê xwe van hesaba nekiriye. Ancî Platon gava li serî li derê dibistana xwe ya qedemiyê dinivîse kesên ku matematik nizan nikarin bikevne. Li vir divê em giringiya Misrê derxin pêş. Loma ev şaristaniyên din li avakirina felsefe Yunanistanê de xwediyê bandoreke mezin e. Ya hevdû temam kirine ya ji me re garibêje hevdû xurt kirine belkî jî. Hevdû xurt kirine û ew têkiliya çandî jî di nav wan de çêbûye. Aboriya Yunanistanê wê demê li ser ticaretê ye, li ser bazirganiyê ye. Ji welatên din gelek mirov ji welatên cuda tên Yunanistanê diçin. Eger em li gor şert û mercên wê demê mêze bikin, internet tune, pirtûkên nivîskî tune ne, yani tişteke lüks e. Ji bo meriv ciyekî welatekî nas bike ya divê me ra here wê derê, ancî yek ji wir were qala ji wir were û qala welatê xwe bike. Yunanistan li wir ew em çawa bêjin şansekî wî mezin hebû. Yani ji welatên cuda gelek mirov dihatin Yunanistanê, loma têkiliyeke çandî di nav wan de çêdibû. Kesên dihatin agahiyên xwe, zanînên xwe jî danîtin û li Yunanistanê ji alî zanînê ve em bêjin hewzeke, külliyateke mezin çêdibû. Yani serdema me de îro agahî biriya işte teknolojiyê çapemeniyê alaviyên ragihandinê belav dibe lê wan çaxa bi mirovan belav dibû. Belê, yani wek min got erê berhemên nivîskî hebûn, pirtûkên nivîskî pirtûk nebin jî, yani wek berhemên nivîskî hebûn lê pir kêm bûn. Yani o tişteke buha bû, tişteke lüks bû jî. Loma bi çûn û hatinê agahî û zanî zêdetir belav dibû. Net destê herkesî. Murat, piştî Plotinos îcadê serdema antîk de çi dibe, çi diqewime, ma di rojekê de ev serdem diqede, yani çawa dibe, çi dibe ku ev serdem dawî lêtê. Helbet, yani gavam dibêjin Plotinos filozofê dawî ne, bi Plotinos re nişka ve ew serdem neqediya sezgîn. Ew şert û mercên wî mijarên filozof li ser nîqaş dikirin, divê em di wana jî binêrin. Çimkî ana di dîrokê de gavam di serdemên dîrokî mêze dikin, serdemên felsefeyê, serdemên dîroka felsefeyê ji wan cudatirin hinekî. Erê di destpêkê de ji bo dîrokê jî em dibêjin serdema pêşî, di felsefeyê de jî em dibêjin. Lê dûr em ê bibînin di felsefeyê de, di dîroka felsefeyê de piştî serdema navîn felsefeya serdema modern heye. Dûre serdema ronakbîriyê, rewşenbîriyê heye. Yani ew mesela Plotinos jî wek te got nişka ve çê nebû. Yani Plotinos mir û piştî mirina Plotinos piştî çilê wî derket, hadê em dest bi serdemeke nû bikin wer nebû. Li gor mijaran
em dikarin binirxînin vana yani ji ber çi serdemekên û qediya di felsefeyê de û serdemekên û dest pê kir mijarên felsefeyê guherî. Helbet ew jî bi şert û mercên dîrokê ve girêdayîne divê me re wana jî baş zanibe. Sezgin ev çi ciddiyete ya wele ez xeber didim lê awa bi awayekî ciddî ez pir neelimandîme tu jî awa wek xemgîn rûyê te wek hesrê xwe paqij dikî yani tiştekê tu ji min re navêjî ya Murat erê ez xemgînim ji herka bernameyê û ji pirsê min jî ez dibêm tê famkirin ev bernameya dawî bû. Bernameya dawî? Yani Bira jî? Erê bernameya dawî. Min naxapînî ne wer Sezgin? Na. Yani ji bo vê serdemê bernameya dawî bû heme. Na ya min got belkî em bi temamî jê xelas bû. Na hîn çend serdemenin ji xwe tu zanî? Yani em heta Plotinos hatin piştî zayînê hîn 2000 salê me hene yani. 2000 sal yani takriben 2-3 sezon jê derkeve ez dibîm. Yani 2-3 serdem 4 sene. Yani ji xwe ji ber ku me plansaziya sezonê xwe li gor serdemê felsefeyê kiribû û ji ber ku serdema pêşîna felsefeyê qediya yani me bi Plotinos qedand sezona me jî diqedin Murat. Sezgin em biqedîn yani sezona xwe em ê dîsa dewam bikin. Nizanim tu naxwazî qey. Yani nizanim me pir qehwe vexwariya wele divêm navberekê bidin. Erê ji xwe em ê navberekê bidin. Navberekê bidin sî bername me sî bername amade kir tewriya. Sî her sî bernameyê de qehwe welê em ê di vê navberê de em qet qehwe ve naxwin ez dibîm. Yani baş dibe heftê rokê mêzekin hele o em navberekê bidin em hevdû jî nebînin baş yani bi xêra felsefeyê Sezgin me re hevalê xwe nas dike belê bi xêra felsefeyê min fehm kir ku hevaltiya me çav ya Murat çima we got aciz ji min yani wan pirsên tên zor ez ê ji bîr nekim Sezgin ji bo xatirê guhdarê me bû ez xwe dispêrim wan na min fehm kir yani tu dixwazî min bixî zorê awa me bêçare bêhêlî min fehm kir ev jî taybetmendiya felsefeyê me re bi felsefeyê hevalên xwe nas dike. Murat bi felsefeyê mirov xwe jî nas dike ha. Ya xwe naskirin ne giring ez ê xwe nas bikim ez ê çi bikim Piştî vî wele me re divê me re hevalê xwe nas bike derdora xwe nas bike. Tamam Murat. Heger ji bo vê serdemê em bêjin serdema pêşîn gotinek teyî tune be em biçekî behsa vê sezonê jî bikin nizanim. Sezgin vê sezonê tewviya me sî bername amade kir. 25 bername li ser dîroka felsefeyê û 5 bername jî ji bo rojên taybet me amade kirin. Wek mînak ji bo sersalê wext û felsefe. Ji bo Newrozê xweza û felsefe. Belê ji bo heşteyadarê jin û felsefe. Ev bernameyên taybet bûn yani ev bername kronolojiya ne li gor kronolojiyê yani bi taybetî ji bo wê royê me amade kir wan bernameya lê ew 25 bername ew 4 bernameyên ewlî wateya felsefe çi ye çawa derket ji ku derket lê piştî Thales heta niha me bawekî kronolojik qala filozofên serdema antîk kir. Erê ji xwe me 10 filozof dane nas kirin yani taybetî me behsa 10 filozofan kirî lê helbet di beşên dinên wek Stoa, dibistana Stoa, Arke û her wa di beşên taybet de me behsa gelek filozofan jî kir. Belê wek te got di mijara Arkeyê de me qala filozofek tenê nekir yani filozofên di ser Arkeyê çi dibêjin me qala wan kir. Dibistana Stoayê de yani me qala dibistanekî kir qala filozofekî tenê nekir ev mînak hene yani ez hêvî dikim ku li ser felsefeya serdema pêşîn di hişê guhdarên me de wek nexşeyek çêbûye yani erê ew mesela felsefeyê tim di jiyana me de heye em navê Sokrates zanin Aristoteles zanin niza yani navê filozofa em zanin lê bi awayekî kronolojik gava me re dere û xwendinê xwe bi awayekî kronolojik didomîne me re çêtir fehm dike ka ji ku dest pê kirî mirov ew felsefe mirovahiyê ji ku dest pê kirî
و ji kîja merhaleyan derbas bê û hatî ku. Murat xwe me di beşa danasîne de me gotibû armanca vê podcastê ew ku ji bo guhdaran felsefeyê ama bê ji xwe kurahî me behsa filozofan be behsa mijarê xwe nekir me got bila nexşeyek wêneyek di serê wan de çê bibe û bi çavkaniyê got te pêşniyaz kirin belkî rêyek ji bo felsefeyê vebe. Belê yanî hem nexşeyek hem jî wek hişyariyek me got em bidin. Zanî hem qehwe hem felsefe ji bo hişyariya mirovan du tiştê girîng in û xweş li hev têne. Belê. Lê sezgîn sezona duyemîn de qehwe li ser tê ye. Yani vê sezonê Şuka min ew bigota yani wexta te got sîh bername sîh beş serê xwe de me xwes ez bihesibînim gelo me çi qas qehwe vexwarî çend lître? Tu merak neke min giş hebo nivîsiye sezgîn. Min giş hebo nivîsîne piştî bername em ê hesab bikin. Tamam ez dê bermes. Yani li gor dolar wana em ê hesab bikin. Bi qehwê ez ê bidim deynê xwe. Qehwê jî dibe yani lê qehwe sezona duyemîn ser tê heydê tê. Murat erê me got em xemgînin lê ji alîkî jî kêfxweşiyek jî ye yani mesîh bername qedand yani bi rastî ez roja ewilî tê bîra min yani destê me jî diricifî dengê me jî diricifî yani cara ewilî bû ji bo min ew Ya ji xwe gava ew guhdarê me bername ewilî û bernamê din guhdarî bikine fehm bikin yani bi kelecanekê çawa em dest pê kirine. Bi rastî sezgîn ji bo em jî kêfxweşiyek mezin bû. Yani sî bername li ser felsefeyê bi kêfxweşî me amade kir û ez hêvî dikim guhdarên me jî bi kêfxweşî li me guhdar kirin. Ana ez dixwazim hinek qala sezona duyemîn jî bikim em ê li vir navberekê bidin. Çünkü zanî way sî bername hengî me qehwe vexwar yani doktor goyedî navberekî bidin yani em bikevin bi qehwê me xwe kuşt wele detoksa qehwê em ê navberekî kin bidin û em ê dîsa di sezona duyemîn de dest bi serdema felsefeya navîn bikin. Yani me serdemekî qedand em ê dest bi serdemekê dinê bikin. Ez dibêjim ew ê serdemê jî ew ê bernameyên baş derkevin. Di vê serdemê de me kêmasiyê xwedî me şaşiyê xwedî em ê hewl bidin ku di bernameyên nû de wana kêm bikin jolê rakin. Ji ber wî em ê bi kêfxweşî dest bi sezona duyemîn jî bikin. Elbet. Me behsa çikê nekir em ê bernameyên me yên taybet ew ê dîsa çêbin yani ji bo rojê taybet ji bo ser mijarê taybet ez zanim nayê hesabê te we got tu divêya me ji van programa xelas kir. Nizam sezgin li ser vêya tişkî nebêjim ha tenê ez dixwazim vê bernameyên biqedînin û navberekî em bidin bi wê navberê de ne em qehwe vexwin ne em hevdû bibînin. Bime. Tamam Murat. Min zanî bu xwest ji bernameyê acizî ya. Ne ji bernameyê ne acizim ya ji bernameyê hes dikim. Ya bi rastî ji bo min jî sezonek sûdewer bû tedî di bernameya danasînê de min gotibû felsefe qadateyê ez işte bipirsim erê tu ji pirsa aciz dibe ama ez işte bipirsim û ez dixwazim felsefeyê bielimim yani piçekî bername ser pirsê min jî ava bû tamam. Na ji pirsa ne acizim ya sezgin hinek lalî kî ji xwe felsefe li ser pirsa ava bûye û li ser pirsa dimeşe. Yani ez gelek tiştên nû hîn bûm elîmîm lêvî dikim ji bo guhdarî me jî wiha be û bawer dikim yani ji ber meylên ku ji me re dihatin şîroveyên ku dihatin kirin bertekên baş bûn. Belê yani ji çar aliyên cîhanê bi milyonan guhdarên me hene em spasiya wan dikin malawan ava û vê bernameyê jî ez dixwazim bînim bîra guhdarê me bila me rexne bikin şîroveya ji me re binivîsînin bira pir jî rexne nekin sezgin na rexneyên yani keyfa me tê bi rastî em vê reaksiyonê dibînin keyfa me tê tiştê nabîra însana jî tu tînî bîra wan yani bira pir rexne nekin. Na keyfa me tê ji ber ku ew rexne ew ê me xurttir bike bihêztir bike. Sezgin ez dixwazim ser tiştek bêjim yani bi kêfxweşî me sî bername amade kir bi rastî jî xebateke xweş bû spasiya te dikim yani me karekî xweş kir bi min
و کلجان امنا هری مزن کیف خوشی امنا هری مزن جی اوه کو کاری کم بزمانی خود کن بله يعني تدي لسر فلسفة تم بطابتي أو نيرينك شاشة أما بكردي فلسفة دبا شو ده برنامج عولي ده شروفه بوش الجمر هاتبو يعني كردي هر تشتبه اگر تو نکاری بکیجه و کماسیته نه کماسیه زمانی کردیه که یعنی از دسپیکا خویا فلسفه میزد کم دزانگهی ده پروردهی فلسفه امدیت لینه بزمانی خو بسالان ما مستتی دکم فلسفه هینی زاروکات کم لینه بزمانی خو لی دویه ده موتیواسیونه که مزن هیه yani em bi zimanê xwe qala felsefeyê dikin, qala sohbetê li ser felsefeyê dikin, bi min tiştekî pir xweş eviye û kêfxweşiya vê bernameyê jî bi min ev e, motivasyona me herî mezin jî ev e. û ez bawer dikim ku guhdarên me jî gava li bernameyê me guhdar dikin, dibin hevparê vê kêfxweşiya me sezgîn. Ya birasî bertekin baş ji guhdarê me hatin heta niha erê çend bernameyê de te got bi milyona guhdarê me her çiqas bi milyona guhdarê me jî nebin jî lê ji her çar aliyê cîhanê em zanin guhdarê me hene jî statîstîka em dibînin Rajî? heta nam işler ne got Baş e mala wan ava. Mala wan ava û ez jî spasiyat etkim Murat birasî ez gelek tiştên nûh علمیم جبو ما باش بو یعنی وقت گو کیف خوشیک بو جبو چی جبو که ما زمانی خو ما فلسفه داناس کرن سپاس دکم Lê sezgîn ji bo sezona duyemîn daxwaze kim işte heye yani bernameya hema bêje me giş hema li Mêrdînê qeyd kir tenê bernameyekî me li Diyarbekirê qeyd kir di sezona nû de ez qeydên li Diyarbekir dixwazim millet hazırya zivistanê dike em hazırya sezona duyemî dikin na tamam em heta ji me bê em li gor derfetê xwe em herin bajarê de jî yani Diyarbekir be bes xwe nêzîkî tamam guhdarên hêja bernameya me dawî ji bo vê sezonê bû ji bo bi giştî heger hebikê masiyê me biborînin ji aliyê teknîkî ji aliyê vegotinê mala ava em spasiya we dikin ev saleke em bihevdûr hene guhdarên hêja em car din spasiya we dikin niha em ê xatirê ji we bixwazin heta sezona nû sezona duyemîn Belê guhdarên hêja heta beşeke din a qehwa felsefeyê bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qeh û felsefe nemînin bi xatirê we bi xatirê we قهوه و فلسفه